جارنان خواندنا پرتوکان جبو هنکان پچکی زوره. به وی ویدیویی است خوازم 6 پیشنیاران جواره ببیجم داکو هنکی هیسانتر ببه. نهاو نکیجان پرتوکی هل بجیرن. وی پرتوکی یانجی ویا. بێگومان gelek kes wiya Kurd hilbijêrin ji ber ku dema wan tune ye yan ku dibêjin ku xwendin hinekî zor e. Bi rastî ez jî vî tiştî pêşniyar dikim yê ku bixwazibe dest bi xwendina pirtûkan bike û bikeve vê rewşê bila dest bi yên Kurd bike û ew dikare hêdî hêdî raje yên dirêjtir. Xala duyem dabeşkirin e. Pirtûk dirêj be yan na hûn dikarin ji xwe re dabeş bikin. Niha ez vê pirtûkê dixwînim 306 روپلên wê hene û ez dibêjim pêncî beşin û min ji xwe re daweş kiriye. Eger ez bixwazibim di hefteyekê de vê pirtûkê bidawî bikim, divê ez di rojê de pêncî rûpelî bixwînim. Di destpêkê de hûn dikarin vê demê hinekî dirêjtir bikin, ne hewce hûn di hefteyekê de bidawî bikin. Hûn dikarin bikin 2 hefte, 3 hefte yan jî bêhtir û hûn dikarin hêdî hêdî dema xwe ya xwendinê hinekî kurttir bikin û bi vî awayî xwendin li ber çavên we nema wisa zor e. Xala sêyem dem e. Mebesta min hûn dikarin li ser telefona xwe demekê hilbijêrin û girêdin jî û hûn dikarin weke mînak demjimêrekê bixwînin bêyî ku hûn tiştekî din bikin. Ez gelek caran demjimêrekê an jî di duan ji xwe re girê didim û di vê demê de ez tiştekî din nakim ez ji xwe re dixwînim heta ku telefona min lê bikeve. Xaleke din jî armancin. Armanc dihêlin ku hûn bixebitin û hûn projeyên xwe û planên xwe pêk bînin. Weke mînak hûn dikarin ji xwe re bibêjin îsal ez dixwazim 10 pirtûkan bidawî bikim. Bila di destpêkê de armanca we ne gelekî mezin be ji bo ku motivasyona we wenda nebe û hûn bikaribin vê armancê pêk bînin. û bi vî awayî hûn dikarin her sal armanca xwe bilindtir bikin. Armanca min îsal ew e ku ez 35 pirtûkan bixwînim. Ez zanim ne gelekî gelek e ji ber ku xwendina min heye ez di bere dixwazim zanîngeha xwe bidawî bikim û ji ber vê yekê min armanca xwe hinekî biçûk kiriye vê salê lê ez bihêvîme ku ez bidawî bikim. Wekî din ez ji we re pêşniyar dikim dema ku hûn dixwînin ji xwe re binivîsînin. Ramanên xwe, pirsên xwe, nerînên xwe çi be ê min ez bi vî awayî çê dikim belkî hinek ji we bibêjin ev tişt zor e, ne gelekî bisûd e lê ez ji bo xwe bisûd dibînim. Xala dawî fişar e. Fişarê an ku zorê li xwe nekin ku hûn bixwînin. Eger ji we re bibe kar û bar wê pir zor be ku hûn pirtûkê bidawî bikin. Ji ber vê yekê jî pirtûkên xweş hilbijêrin, pirtûkên ku hûn jî hez dikin, mijarên ku hûn jî hez dikin bixwînin. Ji ber ku pirtûkên navdar gelekin, pirtûkên navdar mîna Sûc û Ceza ya Dostoyevskî pirin, lêbelê li gor nerîna min ku hûn ji van pirtûkan hez dikin hûn ne mecbûrin. Pê di vî tune ye hûn van pirtûkan bixwînin. Eger hûn ji wan pirtûkên navdar hez nekin, bi milyonan pirtûkên din hene ku hûn dikarin bixwînin. Hûn ji xwe re dixwînin, ne ji kesên din re. Bimînin xweşiyê de gelek spas.